Li ser şera Rusya û Ukraynayê heftek borî li gorî pêzanînan gelek kesî jiyana xwe di van pozberî û bombebaran da winda kiriye. Li ber van êrişên Rusyayê li Enqereyê jî welatiyên Ukraynayê çalakî durust kirin û li hemberî êrişên Rusyayê bertek nîşandan. Li qada Ulusê nêzîkî 500 kes hatin bahev. Welatiyên Tirkiye jî piştgirî dan welatiyên Ukraynayê. Yin ku beşdarî çalakiyê bûn hestê xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha anîn ziman. Ez ji welatê Ukraynayê me, Rusyayê êrişî welatê me kir, ana li her derî bombeyan dibarîne, li ser mektebên me jî bombeyan diraşînin. Gelek xizm û hevalên min ana li wê derê hene, eger ev ji ber van êrişan bimirin ez ê pir xemgîn bim û ez pir ditirsim. Beraberiz, beraber olmaya devam edeceğiz. Azerbaycanlıyım. Ankara Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Ez ji Azerbaycanê me û li Enqereyê zankiyê dixwînim. Ez vê êrişiyê dijî mirovahiyê dibînim. Ev şer hem li dijî welatên ku ji Yekîtiya Sovyetî veqetiyane û hem jî li dijî dewletên dunyayê ne. Di vê çalakiyê da zarok, jin, mêr, tevahî bi yek dengekî êrişên Rusyayê şermezar kirin. Welatiyên Ukraynayê li vê derê bangî hemû dinyayê kirin û alîkarî xwastin. Biz burada Türkiye'de yaşayan insanlar Em welatî Ukraynayê ne li Tirkiye dijin, em welatê xwe pir hez dikin, ne li welatê xwe û ne jî li welatekî din şer naxwazin. Ana gelek xizm û hevalên me li Ukraynayê ne. Hîvî dikim hemû dinya rabe ser piyan û vê şerra Putin bide sekinandin. bu Putin'a durduracaklar. Li pêşiya balyozxaneya Rusyayê jî çalakiyek ji aliyê komeleya palpiştiya mazlûman û mafên mirovan mazlûm derê ve hate durust kirin. Beşdarvanên vê çalakiyê jî êrişên Rusyayê protesto kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.